Merheba temaşevanên hêja, temaşevanên Kanal Heyatê, em di bernameyekî nûh de bi hev re ne. Navê min Ender Peker, ez rêberê Dêra Protestan ya Mêrdînê me û birayê me yê Rêzo. Navê min jî Rêzo Faroyan, ez rêberê Dêra Kurdên Mesîh li Gurcistanê li bajarê Tîflîsê me. Belê. Ez û birayê Rêzo li Încîlê dixwînin û li ser dipeyivin û ji bo me bereket e, em hêvîdar in ji bo we jî bereket be. Dîsa îro em li ser nameyê Filîpya beşa sê û ji ayetê çar ve em ê dest pê bikin. Bernameya berê niha em li ser çi sekinî bûn? Em li ser sinetê yanî li ser şerîetê, li ser kirinê xwe em bi wan kirina digihîjin xelasiyê an yanî bi emelê xwe em digihîjin xelasiyê an bi kerema Mesîh Em digihîjin bi amintî anîna wî em digihîjin xelasiyê, em diçin cinetê. Di wan dema de hebûn mamosteyên, mealimên Încîlê yê ku mizgîniyê didan, bi şaşî didan hebûn ku digotin na, bawerî bi Mesîh bînî ew ne bes e. Lazim e şerîeta Mûsa jî bînin cî. Ji bo di vir de wexta dibê sinet, behsa sinetê dike. Yani ew sinet hemû temsîla şerîeta Mûsayê bû. Digotin lazim e hûn sinet jî bibin û hûn her çi li Tewratê derbas dibe wana jî bînin cîh. Bû şiklî hûn ê karibin xelas bibin. Îca em bû şiklî xelas nabin, me behsa wî kiribû. Em bi bawerî anîna Îsa Mesîh em xelas dibin. Her yekê ku bawerî bîne bû şiklî xelas dibe. Ne girêdayî kirinê me ye. Nayê mane ku em ne xîretkêş bin, em ê xîretkêş bin, bi hemû xîretkêşiyê em yê rast yê baş bikin, lê yê ku me xelas dike ne kirinê me ne, kerema wî ye. Ne şerîet e, ne sunet e, ew kerema Xwedê ye. Û Pawlos behsa wî ya kir ku xwe ji wana dûr bixin û di vir de jî hinek behsa xwe jî dike. Dibê heger welê ba, heger bi kirinê ba, dibê ez çima bawerî Mesîh tînim? Ji xwe min kiribû, min ji hemûya zêdetir jî kiribû. Hinek behsa wî jî dike. Îca em hinek behsa wî bikin û em pê ve biçin. Kerem ke birayê Rêzo dixwazî tu bixwîne. Fîlîpya serê sisya xebera çara da. Lê rast wera lê rast bêjim ez dikarim gumana xwe bidime ser wan nav nîşanêd qalib. Hege yek difikire ku gumana wî ser qalib heye, Ya min hêzê de heye. Roja 80 senet bûme. Ji rikinyata Îsraêl im, ji qebîla Binyamîn, Îbranî me û kurê Îbraniya, aliyê qanûno de Fêrisî. Min kerbî xîretê civîna Xwedê dizêrand, hindava wê rastbûna ku ji qanûnê tê ez bêlek hebûm. Erê, kengî Pavlos dibihîst, ew palê xirab, ew merivê dinê çi hîm dikin. Belkî bi rastî ew hinekî dikeniya. Belkî dikeniya digot ew min nas nakin. Wekî ew haqa tişt kar bida, ez dikaribûm ew meriv bûma kîjan bi wan tişta kara ser kara wê xwe re qazanç kira. Yani ew dibêje ez ez hîmlî bûm îdî nav nîşana danê haqa kûr bibûm wekî ez Îsraîlî erê roja 80 senetkirî me û ji rikinyata Îsraîlê me. Ew dida kevşê çira digot roja 80. Wekî ew ne ji Îsmaîl bû. İbrahim bû, ji İshaq bû, ji Yaqub bû, ji roja 80 hatin senet kirinê. İsmaîl 13 salî bû. Erê. Ew dibêje ez ji Îsraîlê me, ji kinyata Îsraîl im. Dide kevşê ez ne ji Yêsaf im, ji kîjanî Îdûmeyê de hatin, ez ji Aqûb im. Erê. Ew dibêje ez ji eşîrê, behsa eşîrê jî dike. Erê, behsa eşîrê dike. Ew dibêje ez ji qebîla Binyamîn im. Ji qebîla Binyamîn paçê ewlin bû Şaûl. Xwe navê wî jî ser e. Erê, navê wî jî ser e Şaûl. Navê wî jî ser e Şaûl. Ku gelek hingê miletê Îbraniya bela bûbû dinyayê de. Her yek şeherekî de bû. İmperatora Romyayê de Costanê û Cûhiyê kîjan zimanê xwe bîr nedikirin, ne Orşelîmê diman lê Tarsusê dima, lê zimanê xwe xay dikirin, zimanê dê jî zanibûn, wana ew xeber dida xebatê. Yani me xêncî qeyde qanûnê xwe, me dîsa zimanê xwe xay kiriye. Ew dikaribû tevî miletê İbranî cûhiya bi zimanê dê tevî wan xeber da. Ne her gav, ne her yek cihû dikaribû bi zimanê İbranî bizanbiya, yek ku Orşelîmê nedima. Erê, û wî dizanî. Wî dizanibû. Ew ê xay kiribû. Û gotina İbranî jî ez dixwazim efû. Kerem ke bêje, kerem ke. Na min got İbranî yanî İbrahîmî bi kurtasî min welê got, lê mana İbranî ne İbrahîmî ne. Erê. Ebranî, ê ku ji av derbas bûne. Mana wî ew e, ê ku ji av derbas bûne. Û di dîroka İbraniya de sê car ji av derbas bûne. İsraîlî sê car ji av derbas bûne. Aqûb. Çû ba xalê xwe Lawanê, hat Rihayê, Harranê, li wir zewicî û bi zaroyên xwe hemû ve çû ji avê derbas bû. Û piştî ku hemû ji avê derbas bûn, Xweda wek şiklê mirov şeklê milyekedek bi wî re şer kir. Ew ji wir li avê derbas bûn. Û pişt re Mûsa pêxember wana ji Misirê derket, ji avê avê kirin du qet ji avê derbas bûn. Piştê Mûsa pêxember alîkarê wî Yêşû pêxember hat ser hukmê wî wana ji ava Şerîayê, ava çemê Urdunê derbas kir, îca dîsa av qetiya. Yanî ê ku ji van her sêya derbas bûne rasterast 100% Îsraîlî ne û ji wan eşîran e. Îbranî ew e, ji avê derbas bûne, sê caran jî derbas bûne. Dibê ez ew im. Yanî koka min ji wir e, ji destpêkê heya niha. Û dibêje bi alê qanûna de jî Fêrisî bû. Yanî Fêrisî gelek qanûnê xay dikirin. Mezhebê herî hişk di nav cûya de ew bûn. Wana emrê xwe tesmîlî wî hînbûna qanûnê dikirin û dicedandin wekî ew temamiya qanûn hûr hûr bîne serî de. Rast e nikaribûn jî lê dicedandin temamiya emrê xwe didan gelek xîretkêş bû. Û wekî xîretkêş bû merivekî ku xîretkêş bû nava cûya de ew merivekî bi qedr bû. Yanî cûya gelek qedrê wî merivî digirt Kê xîretê dikişand hindava şerîatê de. Û Pawlos dibêje, Ez yek ji wan bûm. Ji min zaftir xîret kêş kes belkî tune bû, min civata Xwedê dizêrand. Ji dest ji dest xîretê. Dibêje ez bêlek alê qanûnê de jî bêlek hebûm. Ya nayê hesav Pawlos xwe xwe ji namê dinê de dibêje wekî nikare meriv hemû şerîatê bîne sêrî. Lê çira dibêje bêlek e? Belkî her Şaşîk kîngê dikir, bona her gunekî, şaşîkî, neqedandina şerîet, diçû qurbaneke wî hebû. Erê, erê. Diçû qurban dida. Pêra pêra. Yanî li gor yê ku wek wî ne, li gor wana bêleke. Erê. Ne li gor xwe da bêleke. Erê, li gor wek wî. Mesela ez û te, ez xwe li gor te qiyas dikim, ez ez bêleke bûm. Yanî her ez bê qusûr bûm. Wek te got guneh jî heba, diçû qurbana xwe jî Qurbana xwe dida. Paqij dibû. Yanî bi wan gilê dixwaze bêje, Xebereke me hûn nigê xwe kê re davêjin? E. Hûn dibêjin li gor şerîetê jî biçin filan. Mana ez li gor wî diçûm. Hemû alew ez ça bûme jî alê dayikê bûme jî. Ez îdî ça dibêje cuhiyê pêşketî bûm. Yani îdî îbranî, îsraîlî û paşê jî kîngê ez mezin bûme îdî heşê min jî pijiya min xwe wê şerîetê girtibû. Yani ez xwe xwe çûme bal Gamalîl hîm dibû. Mamostekî mezin bû nav û deng bû. Erê. Mixaxa gelek tişt ji hebandin yanî ji îbraniye ji cûhiya ji şeriyetê mixaxa bi destê xwe girtibû. Ji bo wî dibê ez pesna vana nadim. Ez bi xwe jî ew bûm. Ez bêkêmehew bûm. Û piştre ez ê bixwînim. Lê belê her tiştê ku ji bo min qezenc bû, min di ber Mesîh de zirar hesab kir. Hê zêdetir, ez ji bo fayde zanîna bilind a Xudanê xwe Mesîh Îsa her tiştî zirar hesab dikim. Di ber wî de min dev ji her tiştî berdaye û ez wan wek zibil hesab dikim, da ku ez Mesîhê qezenc bikim û bi wî re bibim yek. Êdî rastdariya min ne ji kirina şerîetê, ji baweriya bi Mesîh tê, yanî îmananîna Mesîh tê, rastdarî ew e. Ev rastdarî ne ji min e, ji Xwedê ye û bingeha wê bawerî ye. Bingeha vî rastdariyê jî bawerî ye. Ew bawerî mirov rastdar derdixîne. Ne em. Eynî ji bo wî baweriyê Încîl çi dibêje? Ji bo Îbrahîm, mektûbê Roma ya. Dibê Îbrahîm bawer kir Xwedê, Xweda viya ji bo wî rastdarî hesiband. Eynî gotine. Dibê ev bawerî min rastdar derdixîne. Baweriya bi Mesîh anîn min rastdar derdixîne. Ev bawerî ji min nayê û ji şerîetê nayê. Tu kes jî nikare bi şerîetê, bi kirinên xwe bigihîje wî rastdariyê. Hinek ayet ne li Ewdî de mesela li Korintos da li Korintos yekemîn beşa yek ayeta 30 dibêje dibêje bi saya Xwedê hûn bi Mesîh Îsa re ne yê ku ji aliyê Xwedê ve ji bo me bû şehrezayî, rastdarî, pîrozî û rizgarî. Kî bû? Îsa Mesîh. Dibê Xwedê hûn bi Mesîh Îsa re, hûn bi Mesîh Îsa re. Çawa bi Mesîh Îsa re? Bi baweriyê. Wexta kî bawerî bi Mesîh Îsa anî, wî çaxê wek wî tê hesibandin. Hûn bi Mesîh Îsa re, bi saya Îsa Mesîh, bi kirinên Îsa Mesîh re dibê yê ku ji aliyê Xwedê ve ji bo me bû şehrezayî, rastdarî, pîrozî û rizgarî. Ew saya Îsa Mesîh em digihîjin wî tiştî. Ne bi kiryarên xwe, ew jî dibê. Pawlos jî di vir de dîsa dibê, dibê ez bi baweriya Îsa Mesîh digihîjim vî rastdariyê. Ne ji şerîetê ez digihîjim wî rastdariyê. Lê ji baweriyê. E, ji baweriyê digihîjim wî rastdariyê. Û ca Romayî beşa 5 ayetê 18 û 19 jî derbarê vî tiştî de dibêje. Ayetê 18 û 19 Romayî dibê îcar ka çawa bi neheqiya yek mirovî hemû mirov sûcdar derketin, wisa jî bi karê rastdariyê yê yekî yanî Îsa Mesîhê ji bo hemû mirovan rastdarî û jiyan hat. Û çawa bi neguhdariya yek mirovî gelek bûn gunehkar, wisa jî bi guhdana yekî gelek wê rastdar bên derxistin. Yanî Îsa Mesîhê. Ji ber wê yekê ew rastdarî tu cara ne bi destê me ye. Kiryarê me dibe ku hebin, lê em bi amin bi baweriyê, bi amintiya Îsa Mesîh em digihîjin wî rastdariyê, Xweda me rast dihesibîne. Bi amintiyê, bi baweriyê me rast dihesibîne. Ne bi qewetê me ye, ji îmanê tê. Rast e. Û tiştek heye, Pavlos dibêje wekî ew her tişt yanî çi kara min bû, bû ziyan. Ne ku min hîç tenê lê ew zirarê dide. Wekî em îro hinekî ser emrê xwe bivînin, ser wextê niha gelek meriv îro hene kîngê payê xwe didin yanî ji rojê çûyî rojê xwe divînin û ew nayle ew pêş kevin. Nayle ewna kûr Xwedê bihebînin, nayle kûr bin ser xebera Xwedê, nayle bi temamiya dilê xwe yanî Îsa bihebînin. Çimkî heye rojê çûyî serketin hêsa ye tu tengasiyê berdî. Lê çetin e tu ew kara xwe berdî. Û Pavlo dije ew kara min îro ziyan bû. Min re ziyan e. Naka hene meriv kîjan wextekî mesela berî naskirina Îsa yanê jî bîznesê de bûn yan navê wan hebû yan kirekî mezin kirin şixulekî mezin û niha bûne bawermend dîsa jî bîr tînin me em çiqa merivinekî me yanê me xebatê xwe hîşt me navê xwe hîşt û ew nayle ew çi ku fikrê wan de ne nayle wan ew 100% bixwazin Xwedê nas kin. Yan tiştek heye çi dilê wan dêle 80 selev emrê xwe wextê xwe dine Xwedê ne ku sed. Li Pavlos ne ku yani zirara xwe lê kara xwe hîşt û dije ew biya zirar, biya ziyan û weke gemarê hesab dikin. Bi Yunanî hê xebereke sert e. Dije weke tiştekî ne baş ez hesab dikim. Ew tişt himberî Xwedê tiştek nîne naskirina Îsa Mesîh. Wî çaxê mamosteyên xirab hebûn li hember Pawlosê wan tişta digotin. Pawlos jî van tişta dibêje. Li vir jî heye. Vî wextê jî hê heye. Ji bo Pawlos eynî sî dibêjin. Ji ber ku wana wexta hîn dikirin ne tenî digotin li gor şerîetê jî biçin. Wexta wiya hîn dikirin Pawlos jî xirab derdixistin. Digotin ewa ji rê derketiye, ewa ne li gor şerîetê dimeşe, ew tiştên şaş hîn dike, welê digotin. Lê niha em li her derê dinyayê dinêrin hemû Mesîhî Pawlosî bi wî şiklî qebûl dikin. Wî demê jî welê qebûl dikirin. Lê yên xirab wî demê jî hebûn, li vî demê jî hene. Heta niha ez kitêbekî dixwînim. Yekê lê kiriye mamosteyekî li zanîngehê li Tirkiyê yekê lê kiriye zanîngeha Mêrdînê ye. Navê kitêbê wî kitêbekî mezin lê kiriye û lêkolîn jî kiriye. Lê kiriye Îsa Pawlos û Încîl. Li gor nêrîna wî Pawlos Mesîhîtî xirab kiriye. Mesîhîtiya esil ne ew e. Mesîhîtî esil ne ew e, welê qebûl nake li gor wî dibê Pawlos xirab kiriye. Çawa ew dersdarên şaş behs dikirin eynî tişta dibêje. Dibê na dibê dibê Îsa jî bi xwe li gor şerîetê diçû dibê. Dibê çawa Xrîstiyan li gor şerîetê naçin? Li gor şerîeta Mûsa lazim e biçin. Dibê Pawlos dibê na li gor şerîetê neçin. Dibê wî xira kiriye. Yani hemû kitêb li ser wî dizivire derdorî wî diçe û tê bi wî şiklî behs dike. Lê tişt ku nizane wî demê de hewariyan jî bi wî şiklî qebûl dikir. Yani Petrus bi xwe Petrus bi xwe wexta behsa xwe dike eynî tiştê ku Pawlos got eynî ye. Mesela Petrus wexta xewnê xwe dibîne dibê min dît çarşefekî hat xwarê tiştî gemarî li gor şerîetê heram tê dabûn. Got Xweda got rabe jêkê û bixwe min got na ya Xweda ez ê ev heram in ez naxwim min tiştê mordar nexwe rîheya niha. Got tiştê ku min helal hesibandiye paqij hesibandiye tu heram nehesibîne. Ê Xweda helal hesibandiye tu kî tu heram bihesibînî? Ji ber çi viya digot û pira dibê hişyar bûm ji miletên din hinek hatibûn gazî min dikirin. Li gor cihû çênabe ku yekî cihû biçe mala miletekî din. Ew miletê din ji ber ku heram bûn çavê wan da. Îca Xweda ji bo wana digot. Digot min wan pîroz hesab kiriye. Tu kî tu wana heram dihesibînî? Min pîroz hesab kiriye. Min wana paqij hesab kiriye yanî bi wî şiklî. Û piştra eynî Petrûs wexta Pawlos û Ferîsiyên Mesîhiyên Ferîsî dikevin hev diçin Orşelîmê. Dîsa eynî Petrûs radibe dibê birano wî meselê tîne bîra wana. Dibê birano tê bîra we ji bo ku em mizgîniyê bidim miletên din Xweda min hilbijartibû ji nav we ez çûm wî mizgîniyê da Xwedayê wana jî qebûl kir. Ew jî rehê pîroz sendin. Ne bi kirinên xwe gihîştin vî tiştî. Çawa ku me bawerî bi wî Îsa Mesîh anî me rihê pîroz send, ne bi li gor şerîetê, wana jî eynî bi wî şiklî bawerî anî û rihê pîroz sendin. Ê wexta ku bi baweriyê wana rihê pîroz sendiye û me jî bi bawerî rihê pîroz sendiye, ne me ne wana ne bi kiryarê şerîetê me rihê pîroz sendibe, û çaxê çima em zorê dine şagirta? Ev ev şaş e. Û wekî din jî Petrûs dîsa di nameyê xwe bi xwe de dibê derbarê Pawlosê. Dibê hene yên ji rê derketî hene, yê ders dersdarên xirab, mamosteyên ji rê derketî hene. Dibê çawa nivîsên pîrozên din çewt û xwar hînê dikin, nivîsên birayê me yê Pawlos jî bi wî şiklî çewt û xwar hînê dikin. Yanî çi dike? Di wir de nivîsarê Pawlos û nivîsarê kitêbên pîroz Tewrat wek hev dihesibîne. Ji ber ku ew ji Xwedê dihesibîne yanî. Ji ber xwe nabêje, ji rihê Xwedê digire û dibêje. Ji ber wê yekê ew hê jî heye yanî hê jî li ser rûyê erdê heye ku na Pawlos ev tişta xira kiriye û Pawlos wiya kiriye, Pawlos viya kiriye. Na, ne ew e. Hem em li Încîlê dinêrin, em li Marqos jî dinêrin, li Mata jî dinêrin, li Yuhana jî, Luka jî. Hema hemû Wexta behs dikin, behsa kerem û behsa hezkirinê, bi wî şiklî xelasbûyînê behs dikin. Em bi qewetê xwe xelas nabin. Ew kerema Xwedê ye. Kerem û kerema Xwedê xelas dibe. Di wî warî de ji serî Încîlê heya dawê Încîlê hemû wek hev e. Tu cudatî tune ye nav de. Yanî yên ku Xwedê bi nabendiya Pawlos daye nivisandin jî her eynî tişt dibêjin. Yê ku bi nabendiya Petrûs daye nivisandin jî her eynî tiştî ye. Yê ku bi min ji nabendiya Yuhanna daye nivisandin, yê Matta daye nivisandin. Hemû her eynî tiştî dibêje di wî warî de. Di warê xelasbûyînê de ev mizgînî ye. Mizgînî mana wî çi ye? Mizgînî mana wî ev e ji xwe. Heger li kiryarê şerîetê be ev çi mizgînî ye? Ev ne mizgînî ye. Erê çira ne weksan? Ew ji xwe berê de hebû, ew ne mizgînî ye. Her kesî ji xwe dikir û heger kariba kiriba wê xelas ba, nekariba wê xelas nebûya, ew ji xwe hebû. Mana mizgîniyê çi ye? Ji ber wê yekê em ne bi qewetê xwe, bi rastdariya ku ji îmanê tê em digihîjin xelasiyê. Bi şerîetê em nikarin bigihîjin. Erê, rast e. Û ji ayetê dozda em hinekî bixwînin. Dibê ji xwe hê ez negihîştime vê armancê an jî bêkêmahîtiyê Lê ez li pey vê yekê dibezim da ku ez ya ku Mesîh Îsa ez ji bo wê bi dest xistime bi dest bixim. Dibê rast e, dibê ez hê negihîştime bêkêmahiyê. Em ta em bawerî bû Îsa Mesîh tînin û em hinek tişta jî xîretkêşî nîşan didin lê em negihîştine. Ev heya mirinê berdewam e, ew beza heya mirinê berdewam e. Birano dibê ez xwe hê gihîştî hesab nakim. Lê ya ku ez dikim ev e, ez tiştên çûyî ji bîr dikim û xwe dirêjî yên pêş dikim. Ez ji bo qezenckirina xelata ku Xwedê di gazîkirina xwe ya ezmanî de bi Mesîh Îsa pêşkêş dike, ber bi armancê ve dibezim. Loma em hemû yên gihîştî wisa bifikirin. Û heger hûn li ser tiştêkî bi awayekî din bifikirin, Xwedê wê vê jî ji we re kişf bike, bi tenê em li gor tiştê ku em gihîştinê pêş ve herin. Amîn. Em hê negihîştine wî bêkêmahiyê, wexta ku em çûn ba Mesîh em ê temam bibin. Ev bezekî dirêj e, ev bez heya mirinê berdewam e. Ev beza jiyana mesîhîtî, jiyana xwezayî bezekî dirêj e û heya mirinê ew her berdewam e. Em ê her roj bi roj em ê bi xîretkêşiyekî mezin em ê bixwazin bibin wek Mesîh. Bixwazin bibin wek Mesîh. Ne ku em bibin wek wî em ê xelas bibin, nebin wek wî em xelas nabin. Ne ji bo wî ye. Ji xwe me bawerî bi wî anî em xelas bûn. Lê êdî ji ber ku em xelas bûn em dixwazin bibin wek wî. Em bi deyndariyekî, deyndariyekî çawa? Ew ji bo min mir, ez ê ji bo wî bijim. Ji xwe wî ez xelas kirim. Wî ji xwe ez xelas kirim, ez xelas bûm, çû, xelas, ew xelas. Lê ji wir pê ve ez dixwazim bibim wek Xwedayê xwe. Ez dixwazim wek wî paqij bibim. Û ji ber ku em dijin jî li vî dinyayê her roj lazim e em wî biryarê bidin. Ji bo wî Îsa Mesîh got, Kî her roj xaça xwe negire û nede pey min, nabe nehêjayê min e, nehêjayê ku bibe şagirtê min. Her roj lazim e. Ne carekî. Min biryar da ez bûm Mesîhî, xelas heya mirinê. Na, ji ber ku nav dinyayê de em qirêj dibin. Em dikevin nav gunehê, em qirêj dibin. Lazim e em wî biryarê teze bikin. Em carna wî biryarê teze bikin bi devê xwe, di rih de, di dil de, di nav duayên xwe de em wî biryarê teze bikin. Ez ê bidime pey Mesîh. Ez ê li gor gotinên wî bimeşim. Rast e, dibe ku em carna bikevin, wexta em lepitîn, em ketin dîsa em ê rabin. Na, ez ê bime wek wî. Ji bo wî çi dibê? Dibê ez çi dikim? Dibê ez ê negihîştime wan tişta. Lê ez çi dikim? Ez tiştên ku dawî de mane, ez wana bîr ve dikim û ez xwe dirêjê yên pêş dikim. Heger em bîr ve nekin, em her tim li ser yê tiştê ku derbas bûne bifikirin, em nikarin di vî jiyanê de bimeşin wek Mesîh. Rast e yan em dikevin. Pavlos. Lê em ê bîr ve bikin û berdewam bikin. Ne cihal bû jî. Yani ne ciwan bû jî emrê wî mezin bû jî û digote Fîlîpya yani bona Fîlîpya û xebera wî gelek qîmet bû. Wî min emrê min mesela nêzîkî 30 sal îdîa baweriyê bida bû hingê. Lê dîsa ez 30 sal tevgirêdana min tevî Îsa çiqa nêzîk be lê dîsa ez negihîştime wê meremê. Ez dicehidînim roj bi roj bigihîjime naskirina Îsa. Wê meremê kîjan Xwedê bona min daye. Û ew min carek ew xeber rihênî bona Xwedê dibêje ez xwe dirêj dikim. Ew manya wê xeberê ew e tu yanî stiyê xwe bilind dikî û hîviya tiştekî binêrî. Meselek kin bêjim kete bîra min em biçûk bûn şeş heft salî bûn mala kalikê xwe de bûn kalik pîrkê xwe de gund. Û dê bavê me anîne wê derê em ji Tilbîsê diman dixebitîn lê şemiyê la de cara dihatin. Teselê me bikirina, me bidîtana. Û otobûsek rojê derbek saeta şeş heta hefta ji gundê me re derbas dibû. Û ez û birê xwe em radibûn ser stûnek çêkirî bû heyeta kalkê min de. Em radibûne ser wê stûnê bejna me nedigihîştê. Me serê xwe dirêj dikir, me dinêriya otobûs ku derê sekinî hela kesek ji wan peye bû lan na çavê me riya wan bû. Apê min bû, xatiya min bû, bavê min bû, cem kesek ji wan dihat. Yani Pavlos şûyekî dibêje ki çavê me em ez stiyê xwe dirêj dikim, ez dicedînim wekî her roj wî bivînim. Her roj ber wî herim. Erê, erê, amîn. Em ê nemînin tiştê ku derbas bûyî. Erê. Mesela ew carna gelekî Ewdî me dilê me deşkestinê, hewesa me, kelecaniya me dide temirandinê. Mesela me gunehekî kir, em ditemirin. Em dibêjin çawa ez ê niha berdewam bikim. Şeytan ji xwe wiya dixwaze. Dibê ew sûcdarê we ye. Dibê sûcdarên birê me. Ew sûcdarê sûcdarê me ye. Her tim li pêş Xwedê dixwaze me sûcdar derdixîne. Û ji bo me jî welê ye. Li ber dilê dilê me disekine dibê mêze te ewa kir. Tu yê çawa çêkî? Tu çi mesîhî yî? Tu çawa karî rê rê ve herî? Tu çawa karî rûyê wan binêrî? Tu çawa karî biçî dêrê bi vî gunehkariyê xwe? Ê ji xwe em ne bêguneh in. Em hemû gunehkar in. Dixwazî em bawerî bi Mesîh bînin, dixwazî em ne neyin, em gunehkar in. Em gunehkar in. Lê çi ye? Heger bi xîretkêşî û bi saya rihê pîroz em karin jiyanekî hê ji gunehê dûrtir bidomînin. Car carna jî dibe ku şeytên em xapandin, em lepitîn. Em ê rabin, em ê uzrê xwe bixwazin, em ê berdewam bikin. Em ê yê paş bîr ve bikin, em ê tobe bikin û em ê yê pêş ve biçin. Em ê yê pêş ve biçin. Her tim. Heger em ketin me dev jê berda em nikarin biçin. Wexta yê ku hene mesela dibazin. Weqet temaşe kiriye nekiriye. Yanî ku hene dibazin maratonê dikin wê kidin kidin. Dilepitin, dikevin xwarê. Wexta lepitî dev jê berdide, na radibe dîsa berdewam dike. Hene û welê pir pîs jî dilepitin dikevin, teqla davêjin, dîsa radibin, dîsa berdewam dikin. An jî motor davêjin mesela, motor dajon, motor, motorsiklêtê. Ew jî hene mesela di nav Dikevin dîsa radibin diçin. Dikevin bi motorê ve dikeve. Heger motor xira nebûye radibe dîsa siwar dibe diçe. Yanî lazim e wiya qezenc bike. Nebe yekemîn jî lazim e wî çizgiyê derbas bike. Em jî welê ne. Kî dibe yekemîn, kî nabe yekemîn em ne derdê wî de ne. Em nizanin, Xwedê dizane. Lê Xwedê dibê ji vî çizgiyê derbas ke. Heger dixwazî bi meşê derbas ke, dixwazî bi bezê derbas ke, dixwazî lê yekemînê dawîtiyê ew ne eydê te ye, ew eydê min e. Ez ê bêjim kî yekemîn e kî dawî ye ez ê bêjim. Ew ne eydê me ye. Lê yê esil em ê wî çizgiyê derbas bikin. Me wextekî zû de derbas kir. Me derbas kir. Me wextekî dereng derbas kir, el muhîm me derbas kir. Me bi lez derbas kir, bi dereng derbas kir, ferq nake, me derbas kir. Xwedê wiya dixwaze. Ji bo wî ev di nav jiyanê de her tim em ê welê bikin û tiştên berê ku we li serê we derbas bûye bernedin ku yê xirab dilê we de û ya bixebitîne û we bi wî tiştî sûcdar derdixe derbixe ku we ji îmanê sar bike. Bernedin, wî tiştî bernedin. Tobe bikin, berdewam bikin. Xweda dilbirehm e û kerema wî zêde ye, em saya wî em xelas bûne. Belê temaşewan hêja, em hatin dawiya vî bernameyê jî. Silametiya Îsa Mesîh, kerema wî, hezkirina wî, dilovaniya wî li ser me hemûyan be, li ser we, malbatê we û li ser civînê we be. Bimînin bi xweşiyê û her hebin.